Bi hezaran xelkên Îspanyayê ji bo Îspanyayek yekgirtî hatin ba hev û gorî agahiyan ev jimar nêzî 350,000 kesan in. Û nivîskarê Nobel qezenc kirî Mario Vargas Llosa jî axaftinek pêk anî. Îspanya welatê azadiyê ye, welatê maf û dadmendiyê ye û nayê parçekirin. Vargas Llosa dibêje kesên cudabûnê dixwazin yê pêşerojek ne baş ji bo Katalonyayê amade bikin. Wek ku di dîrokê de gelek caran dubare bûyî, em dixwazin dîsa kar û kompanî bizîvirin Katalonya. Em dixwazin dîsa xweşî û aramî vegere welêt. Wezîrê Îspanyayê dibêje ew tu carê destûr nadin ku Katalonya ji Îspanyayê cuda bibe. Esta es la batalla. Nijadperestî ya li Katalonya nirxên Yekîtiya Ewropa binpê dike. Ev ji bo Ewropa şer e. Di hilbijartina referandumê de gelek kesên Katalonî rû bi rûyê zordestiya polîsa hatin û gelek kesan nekarî dengê xwe ji kar bînin. Bi jimarekî gelek mezin xelkê Katalonî piştgirî da serxwebûna Katalonya û serokê Katalonya dibêje ew bi ti şêveyî gav paş ve naavîne. Meu govern. Em bi çi şêweyekî sozên xwe nagorîn. Piştevaniya me bi aramiyê dê berdewam bît. Lê tiştên pêwîst em dê bicih bînîn. Dadgeha Bilind ya Îspanyayê ev referandum wek ne yasayî nav kir. Lê desthilatdarên Katalonya biryardar in ku roja sêşemê serxwebûna xwe îlan bikin.